لپارێزگەها دێرازۆری تەقینەکێدا سەرۆکی ئەنجومەنا خۆجیهی باژارۆکی ئەلکبر هاتە کوشتن. ڕەوانگا سووریا مافی مرۆڤی بەلافکردە کەسێ نەناس بۆمبەیەک بۆ ئۆتۆمبیلا سەرۆکی ئەنجومەنا خۆجیهی باژارۆکی ئەلکبردا تەقاندن و دە ئەنجامدا هاتە کوشتن. دیار کرد لە باژارۆکە بەسیرەیە ڕۆژهەلاتی دێرازۆرێژی گروبێک نەناس وڵاتیە گولە بارانکردنە بەیەک و سەدەما کوشتناویژی وەرەزانین. ئەف دەمەکە تەفگەراشانەیەن ڕازاییان داعشی دێرازۆرێ زێدە بووە و ئەندامین بەرەیە هێزین سووریای دەموکراتیک هەسەدە و وڵاتیان سیڤیلژی دکن ئارمانج. لەگۆر زانیاریان ڕەوانگەهی شترمەها 2018 بە 218 کەسێن سیڤیل 397 شەروانین هەسەدەی لە حرەمین هەسەدە لە دێرازۆری حەسەکەی ڕەقەو من بجێ هاتنە کوشتن. عێریشین تورکیا و گروبên سەربەر لەسەر گوندەواری عین عیسەی بەردەوامن دوێ دەربارەیەژی مەدیا عەرەبی بەلاف کردیە جivînek navbêhna fermanderên Rûsya û Tirkiye li gundewariya Eyn Îsayê li ser daxwaza Tirkiye birêve çûye. Di civînê de Tirkiye daxwaza vekşandina yekcariya Hêzên Sûriyeyê Demokrat ji Eyn Îsa kiriye û ev yek bi mercek jî daniye ji bo rawestandina tevaiya operasyonan li ser vî bajarokê. لە گوندەواری عین عیسای تا دەرەنگی شەوێ گروپên çekdariyên ser bi Tirkiye ve êrişên tund birine ser gundewarê navçeyê bi taybet enyam şêrfa û riya navdewletî li Rojhilatê bajarok. Li gor ku medya hese de belav kirî, top avêjên Tirkiye jî di wan êrişan de beşdar bûna. Li gor ku medya opozisyona Sûriye daye xuya kirin. Du hêzeke Rûsî ku ji 15 otomobîlên serbazî û zêrêpoşan pêk tê derbasî bajarê Qamişlo bû. Her wiha di heman zemê de polîsên serbaziyên Rûsyê nêzîkî 100 endamên feyliqa pêncan ku Rûsyê piştgiriya wan dike ber bi gundewarê Eyn Îsayê ve biriya. Di evê derbarê de serokê hevbeş yê Encûmena Sûriya Demokrat Riyad Derrar ji medya Erebî re ragihandiye. Tişta ku niha li bajarokê Eyn Îsayê rû dide, tevlîheviyeke ji aliyê Rûsyê û rejîma Sûriyê ve. Di hewldanekê de ku bajarok bi alîkariya fişarên Tirkiye ji destê Hêza Sûriya Demokrat derxînin. Derrar got jî peyondiyên rejîmê û Rûsyê divê derbarê de berdewam dikin. Li gor Derrar nabe hêlin sor werin derbaskirin û rêkeftinê wan û Emerîkayê jî dibe ku werin cêbêcêkirin. Ji aliyekê din ve medya Rûsyê daye xuya kirin. Li ser daxwaza Tirkiye doh civînek di navbera fermandarên Rûsyê û Tirkiye li gundewarê Eyn Îsayê birêve çû. Di wê civînê de Tirkiye daxwaza vekşandina yekcarî ya Hêzên Sûriya Demokrat ji Eyn Îsayê kir û ev yek bi mercekî danî ji bo rawestandina tevahiya operasyonan li ser bajarok. Li gor hatiye belavkirin jî hesede ret kiriye wî bajarokê bi temametî radest bike û tenê razî bûye deriyê derbasbûnê û derketinê ji Eyn Îsayê radest bike. Wekek hû li min bicmane li Eyn Îsayê jî bimînin lê ew yek jî ji aliyê Rûsya û artêşa Sûriye ve nehatiye qebûl kirin. Ev dema zêdetir ji mehekeya tevî ku hejmarek civîn ji navbera Rûsyê û rejîmê her wiha Hêza Sûriya Demokrat tên darxistin lê hetan hat tu rêkeftinên zelal nehatin emzekirin. Bi taybet ku hesede derketina ji bajarok bi temametî red dike. Şeva borî polîsan hevseroka KCD û parlamentera derêya HDP Leyla Güven girtin û birinbeşa terorêya navenda polîsana Diyarbekirê. Dadgeha tawanan a giran a Diyarbekirê duhî ji bo Leyla Güven di çerçûya lêpirsîna terorê de 22 sal û sê mehsizaya girtîgehê de li ser biryara dadgehê jî şeva borî Leyla Güven hat girtin. Dadgeh bi sedema biryarê de rava dike ku Leyla Güven ku hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk KCD'ye endama rêxistina neyê asayî û rêxistinek neyê asayî ava kiriye û rêveberiya wê jî dike. Dadgehê derbarê Leyla Güven de biryara girtinê jî daye di çarê hezîrana îsal de Parlamentoya Tirkiye parlamenteriya Leyla Güven betal kiribû ku Leyla Güven parlamentera HDPya Colemêrgê bû derbarê Leyla Güven de 18 lapirsîn hatine tomar kir. Sez û 87 kesê din li Îran û